Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala hayri halqi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hamd û pesn her ji wî Allahî re bin ku Rebbê alemê ye. Selat û selamên Allah Teala li ser pêxemberê me bin, seyyid û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bê aleyhi selatu vesselam û li ser malbata wî yê hêja û heval û hogirên wî û sehabiyên wî gudrî Allah Teala de cîhad û xebat û berxwedan kirine û li ser çiqayê gol pey rêç û şopa wan bimeşin heta roja dawî heta roja qiyametê. Dîsa ji Qurana pîroz kîtaba Rebbê alemê Qanûn û nîzam anayasa û dustûr û rehbera ku Allah Teala ji me re şandî, em gihane sûretê Tewba ayet 73. Ka bê Rebbê alemê dîsa çi emr û fermane li me dike, em guhê xwe bidinê de agahdar û baldar bin. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyuhen nebiyyu Ey pêxember! Allah Teala bang li pêxemberê xwe dike, tişta ku Allah Teala ji pêxember re dibêje, emir dike ji me re jî dibêje. Ey pêxemberê min, ey nebiyê min, cahîdil kuffara, bi kafira re cîhadê bike. Cîhada bi şûr, yanî ya bi sîlahê. Dema ku hewce kir, Tê bi kafiran re, kafirê ku bi sîlahê bi şûr bi me re herbê dikin, em jî em ê bi wan re herb û cîhadê bikin. Ji xwe ku misliman cîhadê nekin jî kafir herba xwe li hember mislimana dikin, vay em ê dibînin. Ti carî kafir ji herbê nemane vala. Amerîka, Îsraîl, Ewropa, NATO Ji roja ku ava bû 100 sala zêdetir yek rojekê ji herbê nemane vala. Her tim herba miletê misliman dikin. Bi kê re? Tevlî van alîgir û xulamokê xwe yê NATO'yê ê Rojhilata Navîn. Ji xwe ew ê me re herbê bikin. Em nekin jî ew ê bikin. Ê naxwe ji bo ku qewet nekeve destê wa de, zulmên dinyayê bela nekin, ey pêxember tu jî cîhadê bi kafira re bike. Cîhada bi sîlahê. Wel munafiqîn û cîhadê bi munafiqan re jî bike. Îdî em ê bi munafiqan re bi çi cîhadê bikin? Em ê bi zimanê xwe, bi delîl û burhana Em ê mucadelê bi wan re bikin. Ê munafiqa em bi şer, bi sîlahê bi wan re mucadele nakin. Ha van munafiqa ev jî herin. Munafiqa vê ku bi devê xwe dibe misliman lê nava xwe de kafir in. Wadê ku piştgiriyê bidine kafira, ketina sefa kafira de û bi birayê xwe yî kafirê eşkere re herba mislimana kirin em jî em ê bi wan re herbê kin. Lê heya ku Ew şerê bi sîlahê me re nekin em ê bi ê ziman tenê bare kin. Wegluz aleyhim û li hember wa hişk ba. Ne wilo nerme be. Wa ma'wahum cehennemu û cihê van kafira cehneme ya, cihê van kafir û van munafiqa cehneme ya. Wa bi'sel mesîr ew der vegereke pîs a. Yani ji xwe li vê dinyayê hûn ê bi wan re herbê bikin ev cezayê wayî dinyayê ye û êdî pişt re got roja qiyametê vegera wa bal cehenemê be ye. Ew êdî hê pîstir e. Yehlîfûne bîllahî Evan munafiqa bi navê Allah Teala son dixwin. Ma qalû Dibê me ev seba ku gihaye te me negotiye. Yanî van munafiqa seba pêxember kir. Xeber giha pêxemberê me aleyhissalatu vesselam. Van munafiqa hatin sond xwarin got ma qalû. Negotine ev gotin ne me gotiye. Û weleqed qalû kelîmetel kufrî. Û vana Gotina kufrê gotibûn. Ve keferû ba'de îslamihîm û piştî îslama xwe ya ku bi virra îslamek dabûne eşkerekirin, piştî wê îslama xwe re kafirtiya xwe êdî eşkere kirin, bûne kafir. Yanî ne ku berê bi rastî jî misilman bûn. Piştî îslama xwe re dibê kafir bûne. Yanî piştî wê îslama ku zahir kiribûn bi virrat ku misliman in, ha piştî vê zahirkirinê re êdî kafirtiya xwe eşkere kirin. Naxwe hate fêmê seba pêxember, seba îslamê, heqareta li şîar û sembolê îslamê ev jî kafirtiyek e. Însanî ji dîn derdixê. Wa hemû wa evan munafiqa Evan munafiqa qesda çi kirin? Bîma lem yenalu. Qesda tiştekî wilo kirin ku negihana mirada xwe, negihana wê meqseda xwe. Wextê ku ji Tebûkê Pêxember aleyhîsselatu wesselam wê vegerê, hinek munafiqa çûn ku em ê li pêşiya Pêxember em ê wek davikekê em ê deynin, wextê ku hat em ê qelebalixê îzdîhamekê çêbikin ku ji deva xwe de bikeve û li wê dirê em wî bikujin. Allah Teala wan negihande vê miradê, negihane vê mirada xwe. Û wema neqemû û ev întîqam û îşkenca ku dikirin ne ji bo tiştekî îlla en aghnahumullahu ve rasuluhu min fazlihi ji ber ku Allah Teala û Resûlê wî wan zengîn kiribû bi xenîmê ji fazl û kerema xwe Allah Teala wan zengîn kiribû a bi sebeb vê yekê Gotin ku ka em ê çin derbekê li wa bixin. Yanî ji ber ku Allah Teala ji fezl û kerema xwe, ji camêriya xwe qencî li va misilmana kiribû êdî ji wê kîn û buxda xwe xwestin ev vê dabikê, vê pîlanê li pêxember çêbikin. A ti întîqama wa, ti sûcê wa nebû ji vê pê va. Ev întîqama wa. Ev li ber rabûna mislimana. Ev adiziya we ya ji Îslamê ne ji bo ti tiştekî bû la ji bo vêya bû. Ji ber ku Allah Teala û Resûlê wî wan zengîn kiribû ji fezl û kerema xwe. De êdî avan munafiqa. Fe in yetûbû Heger tobe bikin, dev ji munafiqtiya xwe berdin û îmanê bi te bihênin, fen yetûbû yekû xeyren lehum, ew ê ji wan re çêtir û baştir bê. Lê we in yetewellaw, heger berê xwe bizîvirênin, yanî îmanê newênin, yu'ezzîbhumullahu ezaben elîmen, wê Allah Teala ezabekî bi êş bidê wana, wê wa bidê ezabdan bi ezabekî bi êş, Fi dunya wel axire, di dunyayê de jî wê ezabekî bi êş bidê wa, yanî wene kuştin, û li axiretê jî ezabê bi êş got cehnemê ya agir a. Û wema lehum nîne ji van munafiqan re fîl ardî, di erdê de nîne ji wan re min weliyyin ti weliyekî wa, ti serokekî wa, ti mezinekî wa, ti dostekî wa û alîkarvanekî wa nîne ku wan muhafaza bike ji ezabê Allah Teala, wela nasîrin alîkarvanekî ku men'a wa ji vî ezabî bike ew jî nîne. Belê. Meza Allah Teala her tim behsa munafiqa û kafira ji me re dike ji bo ku em ji xwe re wa nas bikin, em xwe ji wa dûr bikin. Yanî ev Quran Ne hemel behsa li mêjê û rojiyê tenê dike, şertên mêjê ev in, şertê rojiyê ev in. Eleqa xwe ne ji mêj û rojiyê tenê tênê. Bêje Allah Teala bi qasî ku di derheqê munafiq û kafira de û muşrika de berferehî ji me re ayeta gotiya, di behsa li mêjê de negotiya. Ew e dibê li mêj bikin û xilas. Ê ku li mêj neke cezayê wî ev a, Wî tehdîd dike û xilas. Di derheqê limêjê û rojiyê de berferehî tiştek negotiye. Ew îdî Pêxember aleyhisselatu weselam ji me re îdî şert û şurûtê limêjê û rojiyê wan a îdî Pêxember aleyhisselatu weselam ji me re beyan kiriye. Mesela Allah Teala ji ber ku em munafiqê zemanê xwe û kafirê zemanê xwe û muşrikê zemanê xwe û taxûtê zemanê xwe nas bikin. Mece di derheqê wan de çiqa berferehî ayeta têne. Û hê jî mislimanê me munafiq û kafira nas nakin. Dev ji miletê misliman berda alimê wan nas nakin. Hê alim kafirê zemanê xwe, munafiqê zemanê xwe, Belamê û taxûtê zemanê xwe nas nake. Eger ez nas kiribana xwe bi wa ve girê nedida. Veya ku tu dibêjenê zehfê alima li pey va partî, orgût û dewletê taxûtî ê layîqê demokratê komûnîstê sosyalîst diçin. Ku we nas kiribana hûn li pey wan nediçûn. Hûn li pey wan herin Heke hûn zanin ku ew jî û hê jî li pey wan diçin ya hûn wan nas nakin. Ha got bê wela zanim ev taxût e, munafiq e, kafir e, ê naxwe çima hêtî pê ve girêdayî, ê naxwe eva îdî tu li wê dirê îqrar dikê, tu li xwe dibê şadibûn ku naxwe te ayetê Allah Teala te firotin bi pereyekî hindikê dinyayê, tu bûyî Bel'em, ayetfiroş û ayetveşêr. Tu bûyî weke wî kerê barkitêb. Tu bûyî weke wî seyê ku tu bi ser de jî herê wê hilhilêkê û tu dev jê jî berdê wê hilhilêkê. Allah Teala dibêje mesela wa mesela va Bel'ama weke mesela kûçikî ye, kûçik, sa. In tehmil aleyh yelhes ew tetriko yelhes. Tu bi ser de herê jî wê hilhilêkê û tu dev jê berdê jî wê hilhilêkê. Û dibê meselehum kemeselil hîmarî. Mesela wan weke mesela kerê ye. Wê yehmîlu esfara. Barê wî kitêb e. Kitêba dilgirê. Û dîsa we mînhum hinek ji van munafiqa men ahadallaha û ehd û peymanek sozek bi Allah Teala re dabû, gotibû Lein atana min fazlihi eger Allah Teala ji fazl û kerem û camêriya xwe bidê ma, mal û milk me zengîn bike leneseddeqenne û em ê sedeqa bidin. Ve lenekûnenne mine's-salihîn û em ê bibin ji ê salih, ji ê qenc. Hineka ji wan wilo sozek da. Êdî felemma atahum Ji zemanê ku Allah Teala da wan kesa min fezlihî ji camêriya xwe, ji fezl û kerema xwe da wana, çi kirin? Li soza xwe xweyî derneketin, bexîlû bîhî, bexîlî bi wî malî kirin, we tewellew û pişta xwe zîvirandin, berê xwe zîvirandin ji taatê Allah Teala, we hum mu'rîzûn, wa wana berê xwe diguherênin. Îdî Allah Teala çi kir? Fe'eqebehum nîfaqen di dawiyê de, di netîcê de Allah Teala munafiqtî da wana. Fe'eqebehum nîfaqen fî qulûbihim. Allah Teala di dawiya aqûbeta îş û karê wan de munafiqtiyek bi cih kir di qelbê wan de îla yewmî yelqewnehu heta roja ku leqayê Allah Teala werin yanî heta roja qiyametê avana munafiqtî di qelbê wan de bi cih bû. Allah Teala bi cih kir. Bi sebeb çi? Bîma exlefû bi sebeb ku muxalefeta bîma exlefullaha Muxalefet bi Allah Teala re kirin di çi de? Ma we'edûhu. Wê ehd û peyman û soza ku bi Allah Teala re dabûn muxalefeta wê kirin. We bîma kanû yekzîbûn û bi sebeb wan firr û derewê ku kiribûn. Naxwe muxalefeta bi ehd û peymana ku ji Allah Teala re dana û ku vir û derewa dikirin bi sebeb vê Allah Teala munafiqtî di qelbê wa de bi cih kir. Êdî Allah Teala bi elem ya'lemun. Ma qey van munafiqan nizanin kî ku ennallaha ya'lemu sirrehum ve necwahum. Ma qey nizanin kî ku Allah Teala bi sirrê wa tişta ku dilê xwe de diveşêrin ve necwahum û bi necwayê wa evan gotinê ku di nav xwe de bi dizî diştexilin. Di nav hev de, di navbera hev de diştexin ma qey nizanin ku Allah Teala pê zanî. Wa enne Allaha allamul guyub û muheqeq Allah Teala allamul guyub a. Yanî dizanê bi xeybê tiştê ne li ber çav. Deyîdî wadê ku ayeta zekatê hat, Allah Teala got sedeqa bidin, zekatê bidin. Êdî zilamek hat malekî zehf anî. Ebdurehmanê kurê Ewf gelek mal anî, nêzîka 4000 weqî zêr anî. Munafiqa rabû lome lê kirin, henekê xwe pê kirin, got ev ya riyayiyê dike. Mislimanekî dî kotikek xurma anî, henekê xwe bi wê jî kirin, got Allah Teala'yê zengînê ji vê îhtiyacîya wî pê nîne. Mesela nîşaneke dî ye munafiqa Allah Teala ji me re dibêje. Dibê ellezîne avan munafiqê got yelmîzûne henek û tinazê xwe dikin bi kê? El mutewwiîne. Ewanê ku xêra xwe dikin, sedeqa didin, mînel mu'minîna, ewê ku sedeqa didin ji mu'mina, yanî wan mu'minê ku sedeqa didin, îdî henekê xwe bi wan dikin di çi de? Fis-sedeqatî, di wan sedeqê ku dain de henekê xwe bi wan dikin. Mesela ê ku zehf anîbû, henekê wî eybdar kirin ku wela ji bo riyayiyê dikin. Wellezîne la yecidûna, û henekê xwe bi wan kesa jî dikin ewê ku nabînin îlla cuhdehum yanî bê çi ji destê wa tê weke wî yê ku saek gotikek xurma anîbû henekê xwe bû jî kirin henekê xwe pê kirin. Ha êdî feyesxerûne minhum henek û tinazê xwe bi wa dikin. Êdî Allah Teala dibê Sexîrallahu minhum Allah Teala jî henekê xwe bi wa dike yanî wê cezayê wa bidê wa. Veya ku çima henekê xwe mislimana dikin wê Allah Teala bi sebeb va ceza bidê wa. Welehum ezabun elîm û ji wa re ezabekî bi êş heye. Naxwe qaîdekî munafiqa dîsa ev a, nîşaneka wan exlaqekî wayî pîs ev a, dema ku mislimanek qenciyê dike çi qencî divê bila bibe wê henek û tinazê xwe wê pê bikin, wê lo malê bikin, îllah wê manekê lêyêne. Weke viyê ku zehf dida Henekê xwe wî jî kirin gore riyayî ye û yê ku hindik anîbû ew bû qewet û taqeta wî ew bû ew anî ya got Allah Teala zengîn e got ne hewceyê vê kutika xurmê te ye. Munafiqê niha jî kafirê niha jî eynî tişt in. Îlla henek û tinazê xwe bi mislimana dikin. Waxiru da'wana enelhamdulillahi rabbil alemin. Daxwaz û bangewaziya me anî dawî ev a. Hemd û pesn her ji Allahê re bin ku Rebbê alemê ye.